Me hêviya wek hewelatîkî li Rojavayê Kurdistanê û ev xalê hatîn danîn û ev rêkeftina bi zûtirîn dem biçête serî ji bo ev xelkê me yê li Rojavayê Kurdistanê yê li derbeder bî biçin vegerin ser welatê xwe û biçin karibin muşarekê bikin ev vê proja prosa ava hatî danîn de li Rojavayê Kurdistanê. Ez dibînim ev îtîfaqîya çêbî tiştê gelkî îcab ye ji me Kurda hemiya re ne. Yanî xitwekî pîroz e em em bînin pêşketin çêbe, em bînin milatê me bikar bes daxwaziya daxwazî bike û daxwazî bike û ne heqîqe. Em xwazin wê daxwazîkî bike ev ev bi pêşiya wê ev ewla wê weqene em bigîn ya xwe. Fe înşallah înşallah bikarin tişkî ji milat re bigen û em pêş bikevin. Serkeftin bo Kurda hemî. Wekû hewalatiyek ji welatiyê Kurdistanî ye, ez ê bêjim ev gavey hanê ku Tevdem û ENKS'ê îtîfaqiyê xwe de diborênin gavekî herî pîroz e. Hêviyê miletê me pê geş dibin, êş û azarê miletê xwe bila deynî ber çavê xwe berî hemî tiştî. Ev pêngavê ha wextê dibin serî milet timî geş dibe, hêviyê wî mezin dibin. Vêca wek welatiyek ez timî lê dimeyzênim wextê îtîfaqiyatê me bi rêkeftina Dihokê jî wek û Mesûdê Berzanî serpereştiya vê kirî bila bêhtir li ber çavê wa bê ku zanibin ev îtîfaqiyatê hinê timî em pê mezin dibin, serfiraz dibin. Milet pê digihê qonaxa dawî ji ber û yekîtî di vî demî de serê hemû tiştî ye.